Rewnekin çonê. Biliyorsunuz ki 3 ay boyunca çok yoğun bir şekilde seçim sürecinde seçim çalışmalarını gerçekleştirdik. Bizler halkımızla beraber sokak sokak, ev ev, mahalle mahalle bu çalışmaları hep beraber yürüttük. Ve gelinen neticede halkımızın iradesiyle büyük bir oy farkıyla sandıklarda halkımız iradesini ortaya koydu ve belediye eş başkanlarımızı seçti. Bizler gerçekten bu halkın iradesinin sandığa yansıyacağından çok çok emindik. Çünkü biliyorduk ki halkımız üç dönemdir iradesinin gaspının artık kabul etmeyeceğini ve bu hukuksuzluğu, bu haksızlığı sandıkta reddedeceğini çok iyi biliyorduk. Bizler gelinen aşamada hepiniz biliyorsunuz ki bir hukuksuzluk sonrası tekrardan halkımız, Van halkı 14 belediyenin 14'ünü de alarak hem dünyada hem de Türkiye'de iradesini ortaya koymuş, tarih yazmıştır. Tüm dünyada Van halkının iradesini tüm ülkeye, ülkenin dört bir yanına Van halkının iradesini, direnişini göstermiştir ve iki defa tarih yazmıştır Van halkı. Bizler bu anlamda Ez ê ku keda wan tevê wê berxwedanê bû serî da dayikê me yê bi rûmet, ciwan, jinê me yê kedkar, ew berpirsyarê wan saziya ku wek enternasyonalîsta ji tevê Tirkiyê hatine ba me û gelê me yê xwedî ku rûmeta xwe xwedî derdikeve, ez wana di huzûra we de car din dubare silav dikim. Gelek hevalê me di zîndana de, gelek hevalê me jî sirgûnê jiyana xwe didomînin. Lê em zanin ev bedelê pîroz in. Ji bo rûmeta xwe van bedela didin. Ji ber wê yekê ez huzûra we de silavê xwe hem rêhevalê me yê di sirgûnê jiyana xwe didomînin, hem ew ê zîndana de ber xwe didin, ez silav hurmetê xwe ji wan re pêşkêş dikim. Yani me her tim digot, me got gelê me tu caran ev desteserkirina kayyûmin, kayyûmên AKP'lê nepejirandin, her tim bertek dida, her tim gel nirxê xwe bû, her tim gel partiya xwe bû, her tim gel îrada xwe bû. Vê hilbijartinê ji pêş ket Vanê dîrok nivîsî. Her 14 belediye jî bin desteserkirina kayyûman rizgar kirin û kirin şaredariyên gel. Ev serkeftine serkeftina hevalên me yên ku partiyê de dixebitin şev roj kolan kolan mal mal digerin û ya destpêkê dayikên me ya gelê me bû. Ev serkeftina ya gelê me bû. Em gelê xwe jî hevalên xwe jî pîroz dikin. Xizmeteke baş jî layiqê gelê xwe em ê destê xwe bidin hev bo gelê xwe bikin. Em cara êdî bêjin sexêrê bîtin. Em cara êdî jî bêjin em gelê xwe pîroz dikin. Di dem dema xizmetê ye, dem dema serkeftinê ye, dem dema Wanê ye. Em carek dî jî tevayê hevalên xwe, gelê xwe yê rûmetgiran pîroz dikin, ser xêrê bî înşallah. Hevalên me gelek tişt anîn ziman, lê îro ev berxwedana gelê Wanê daniye holê tiştekî mezin nîşanê me da. Ew jî ev e ku em dizanin çi tişt ji îradeya gel meztir nîne, çi tişt jî nikare li hemberê îradeya gel bisekine û qedexe bike. Îro eger ku têkoşînekî mezin me danîbe holê û du car gelê Wanê eger ku dîrok nivîsandibe, ev jî mezintiya îradeya gel e, îradeya jinan e, îradeya dayikan e, îradeya ciwanan e. Em pîroz dikin ji bo hevalên xwe. Û soz didin em li vir vê rojê şûnda ji bo ku gelê me yê rûmetgiran, ji bo ku gelê me ê cefa kêşayê hina, Em ê êdî vê jiyanê bikin jiyanekî watedar bi hev re, bi jinan re em ê Wanê bikin bajarekî jinan, bi ciwanan re em ê Wanê bikin bajarê ciwanan, em ê bikin bajarekî xwezayî, bikin bajarekî çandî û em ê axa xwe jî, Wana xwe jî bin qaspê Qayyûman jî rizgar bikin. Serkeftin ya me ya, ya me ye, ya gelê Kurd e. Hûn bi xêr hatin ser seran ser çavan. Keda dayikê me pir in. Em ê wan çîçekane bidin dayikê xwe. Ber keda me, ber emekê me xweş bin kerem bikin. Neslihan Başkan. Yukarı çıkalım başkan siz de buyurun. Birlikte yukarı çıkalım. Dayı Kerem kim? Dayı Kerem kim? Gel, gel.